Pêkhatiya Suryan li pêşiya avahiya parêzgeha Hesekê xwepêşandan organîze kir. Pêkhateyên Suryan xwestin destûra Suryayê were serrastkirin û bi qanûnî hebûna wan qebûl bikin. Bi dehan ji pêkhateyên Suryan bi cilûbergên xwe yên gelerî li bajarê Hesekê li pêşiya avahiya parêzgehê derketin xwepêşandanê. Di xwepêşandanê de pankartên li ser hatibûn nivîsandin. Em ji hikûmeta Suryayê dixwazin ku nasnameya gelê Suryan nas bike û mafê wan bide, her wiha zimanê Suryanî bibe zimanekî fermî li Suryayê bilind kirbûn. Di xwepêşandanê de endamê desteya rêveber ê Partiya Yekîtiya Suryanî Gabriel Şamon da zanîn ku wan bi parêzgerê Hesekê re hevdîtin kiriye û parêzger dê daxwazên wan bikîne serokê hikûmeta dimkî. المحافظ الحسكي نور الدين